Çave tenawînin şenagerî xuna. Kurdên Anatoliya Navîn weke beşeke qedîm û reseniya Kurdan hê jî hemû kevneşopiyên xwe zindî radigirin. Di vê cejna Qurbanê de jî Tora Mîdya ya Rûdawê weke take dezgehê Kurdî bû mêvanê Kurdên Anatoliya Navîn. Her çend dîrok û serpêhateya Kurdên Anatoliya Navîn bi temamî nayê zanîn jî, lê şik û goman nînin ku ev bi dehan eşîrên xwe rengekî taybet yên Kurdistanî ne. Eydê me bi xêr hosta qurbanê şer dikin. Terin dest mazin o nixweş Yohana ser ziyaret dikin. E qurban nekirî goştî wana Ala Rıza şîn diwin. E ya durmê xwe normal qetinê qurban ler dikirin ew qurbanê xwe dike. İşte pêş hîdê eydê arfe termiz mazala miriye xwe ziyaret dikin. İşte eski bayrama göre yani zaman bayramda çim varsa aynı devam dike bizde. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Eyd û şahî û şînî kevneşopiyên girîng in bo her miletekî. Nifşeyên nû bi saya yên berê van kevneşopiyên xwe dizanin û didomînin. Kurdên Anatoliya Navîn jî gelek giringiyê bi çand û raseneyên xwe yên Kurdî didin. Valla hîdî me noxta muna bare nane. Bare da am suera dû, am gund gîçaxtû. Mola, gîştiko. E va noxta muna bare neye. Noxta am radûn, mol xwe yem dikin. Qurbana xwe şarjê dikin. Ma iş teva kirin şiva am tarin cirana. Em mazin. İlk başta am tarin mazina. Le şiva dê xwe, bav xwe. Hîdî me weka derbas dûa. Di cejna Qurbana îsal de jî Kurdên Anatoliya Navîn gorî adet û çandên xwe eyda xwe pîroz kirin û evan careke din eşkere kirin ku her çand lê hesreta axa Kurdistanê her di dilê wan de zindî maye. Mîlat dod berqê pe sifra dodînandin, goşt qewrandin, dar cîran gî dihatin, gund gî toplum bû, aka şeher tune bû. Mîlat gî li gunda bû yani. Ne şeher tune bû bare. Hasta tune bû gundo. Gade xay, gade ma ge dor paş me bûn. Yani li şehere nebûn, paşê va şehere derket. Paşê va aviye derket. Rim û dar cîran gî akrabalık hebû. Yani hevallık hebû. Dihatin hev diçûn. Ê naxda kesik tune. Merî piştra be xeba meke bane. Kurdên Anatoliya Navîn ji eşîrên weke Lakî, Rişvanî, Canbegî, Xelîkanî, Şêxbizeynî an jî Şêxbizinî pêk tên ku gorî texmînan. Hejmara van Kurdan digehe derdora milyonekê. Tu qeder xwe tikamine. Kurdên Anatoliya Navîn ku bi sedan sal in ew li navçeyê li derdora Enqere û bi giştî li deşta Konyayê di encama surgunan de hatine bicihkirin. Lê ew beşa resen û qedîm ya Kurdî hê jî di eydên xwe de, di dewat, şahî û taziyên xwe de hemû kevneşopiyên Kurdî diparêzin. Şewket Erkî, Rûdaw, Anatoliya Navîn.